Êvar baş û ez bi hêvî me ku hemû kesên niha li min guhdarî dikin wek min ne dilşikestî bin. Em hemû dilşikestî ne îro, hemû Kurd li her derê dinyayê çi li Kurdistanê çi jî li derveyî Kurdistanê Çi kurdekî ku hinek hestên neteweyî pê re hebin bêguman diêşe. Diêşin. Rojên reş bi ser me de hatin, êşeke giran, şikestek mezin. Divê em kurd wek kurd li xwe mikur werin ku me derbeyek mezin xwar, derbeyek ji pişt ve be, ji pêşiyê ve be, di eniyê de be, di piştê de be derbeyek mezin bû. Divê em li xwe mikur werin û yanî veneşêrin vê birîna xwe. Birîna ku tu veşêrî elem digire, kêm digire, edab digire, pîstir dibe, xerabtir dibe. Birîn divê neyê veşartin, birîn dibê li derve be, hewa lêxe ji bo ku zûtir rehet bibe. Bêguman şikestina me a wek Kurdan a pêşmergeyan di Kerkûkê de û di paşê sebebê wê hene. Di vê êvarê de, di vê axaftina xwe de ez naxwazim sebeban bibêjim. Ewa ne karê min e. Ez wek nivîskar, wek însanekî hestiyar, wek romannivîs, wek rewşenbîrekî Kurd ne karê min e ez rabim analîzan çêkim, tehlîla bibêjim, kî sûcdar e, kî ne sûcdar e, kî xayîn e, kî ne xayîn e. Evaya em dixwazin ji vê qonaxê derkevin. Em êdî ev ji bo me bibe ders û îbret ku êdî em di pişta hev de lêxin, em di nav çavê hev de lêxin. Me gelek serê hev êşand, me Kurdan. Bes e êdî, lazim e em êdî ji vê qonaxê derkevin. Ez dixwazim ez jî dilê xwe rehet bikim. Min zaten gotibû ez ê nema biaxivim. Min gotibû ez devê xwe bigirim lê kî ye ew mirov, kî ye ew kurd ê ku karibe van rojan neaxive, neqîre, negirî, derdê xwe nebêje, dûrî derbirînê biçe. Bawer nakim kesek Kurd yan mirovhezek hebe ku karibe di rojeke wisa reş de binêre miletek çawa êrîşî rastî êrîşeke hovane dibe û dinya hemû ji xwe re lê temaşe dike. Ez dixwazim bibêjim ku tiştên bi vî awayî gelekî normal in, asayî ne, adî ne, li ba her miletî hene, divê em ji bîr nekin, em zûn têk neçin, em ruhiyeta xwe winda nekin, têk nebin. Berlîn paytexta Hitler bû, paytexta dewleteke gelek mezin bû. Rûs ketênê, Sovyet ketê, dem yanî hilweşandin, herifandin, hemû têk birin ew Berlîna delalî mezin. Parîs paytexta Fransayê bû, ew jî Hitler ketê. Her wiha paytextên Ewropa hemû Hitler derbasî wan bû, binpê kirin, xelkê wê kuştin, rezîl kirin, riswa kirin. Paşê wek me got yanî dewlet paytextên dewletên mezin, împaratoriyên mezin çûn, têk çûn. Divê bi şikestineke bi vî rengî moralê me negihên erdê. Em nizm nebin, em serê xwe danexin. Na, em her divê serbilind bimînin, em kurd em xwedî maf tarîxê de. Mafekî me heye ew mafê me namire, ne bi çûna bajaran diçe, ne bi çûna serokan diçe. Mafê me her zindî ye. Ji xwe ji kurdan re bi tenê maf heye zindî dimîne. Lê serok diçin, paşê erd diçe, dan û stendin çê dibin, şer e, rokê ji bo te ye, rokê li dijî te ye, rokê ji te re ye, dinya wisa ye, geh li jêr e, geh li jor e. Lewleba çerxa cîhanê geh li jêr e, geh li jor, Seydayê Cegerxwîn rehmetî gotiye. Îro lewleba me, çerxa me daketiye jêr. Îro dakete jêr. Em çawa bikin? Em bi tepa bi serê xwe kevin, em hevdû xayîn derxin, em hevdû bikujin, em hevdû rabin ji bo vê meseleyê derbasî qonaxeke kambaxtir bibin Xwedê nekirî birakujî çêbibe yan du partî bi hev kevin. Baş e lê em li vir bisekinin em êdî ibret û dersan bistînin. Dîrok dersdayekî, dîrok mamosteyekî mezin e. Mêjû mamosteyekî gewre ye. Em li mêjûyê gerek fêr bibin, em ji mêjûyê fêr bibin. Mêjû mamostayê gewre ye. Mamostayê me yê mezin wek Ehmedê Xanî, wek Nalî, wek Hacî Qadir û wek Hêmin û wek Hejar û wek Faîq Bêkes û filan û bêvan hemû mamoste ne lê mixabin em dersan ji wan nastînin. Divê em dersan bistînin. Êdî bes e ji bo me. Mumkin e bajarekî din biçe, mumkin e, mumkin e em niha yanî li aliyekî em bala xwe didinê mesela Kurd li aliyekî destkefta destkeftên mezin çêdikin. Îro Reqa wekû paytexta DAIŞ, wekû paytexta Xelîfetiya El Bexdadî, wekû paytexta wan hovê ji dest wan deket, ji desta wê ji destê wê organîzasyona reşî, tarî ku însan tune dikirin, maf tune dikirin, binpê dikirin, xelk dikuştin, şer jê dikirin, ji destê wan derket û li aliyekî Kerkûk ji destê wan derket. Divê mirov binê bala xwe bide vê tevgera dîrokê bê çawa ye. Mirov xwe neêşîne, mirov xwe nede kuştin, mirov xwe yanî bi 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 derbeke nekeve. Berxwedana ruhî li ba me hebe. Divê piçekî yanî ne tenê berxwedan di qadên şer de ye, ne tenê bi tifingê ye. Ruhê te eger li ber xwe nede, eger tu nikarî bi ser piyan bisekînî, rawestî di krîzên mezin de, di janên wisa giran de, wê yekcar têk biçî. Wek min got, niha ne karê min e, ne wezîfeya min e ez bibêjim kê xiyanet ez nizanim bi rastî. Ez tiştekî ji meseleyê nizanim û ji min re ne girîng e negot. Filan kes dibêje, filan kes nabêje ewa ji bo min pêwist e. Her tiştekî xirab çêbûye, her tiştekî çêbûye. Ew tiştê xirab, ew tiştê nebaş kê kir, ew ê xuya bibe. Mêhna me fire be, wê dîrok bide xuyakirin, wê dokument hebin, wê wêne hebin, wê vîdeo hebin, wê tişt hebin. Evan hê bidin aliyekî. Evan niha bidin aliyekî. Rast e. Ew xweşî û kêf û şahiyê me yê ê referandûmê, ê giştpirsiyê, ê ku bi hêviyeke mezin em derbas dibûn û em me digot ha temam em nêzîktirî azadiya xwe dibin, em nêzîktirî ku ji vê tunela reş, ji vê nefta reş derkevin dibin, me dît ji nişkê ve wêraneke mezin, kambaxiyeke mezin hate pêşiya me. Hîç me nedipa, hîç me çaverêyî vê tiştî nedikir. Ewa ji bo me her hemûyan zehmet e. Bawer nakim wek min got kurdekî hestiyar hebe li dinyayê, li kwî dera dinyayê be, ji Kanada bigire heta Ew ê êşiya be. Ew ê ji min bêtir êşiya be. Ew ê ji te bêtir êşiya be. Ew ê ji me hemûyan bêtir êşiya be. Hemû kurd êşiyan e. Hemû wek min got însanên mirovhez, însanên azadîxwaz li tevaya dinyayê êşiyan e. Wek çawa kêfa mero ji azadiya xelkên din re tê, gelê din re tê, wisa jî mirov bi êşa wan diêşe. Bêguman her kes ji bo me êşiya ye. Kesên azadîxwaz, kesên xwedî fikrên mirovhez li ber me ketine û êşiyan e û em dibînin ereb bin, kesên din bin, miletê din bin, hayê wan ji me heye ne ku tune. Ez dixwazim bibêjim, ez dixwazim bibêjim yanî ez bi xwe nikarim. Sebebê şikestinên me ne xurtiya dijmin e tu carî. Ne jî tiştekên giran in. Na. Sebebê sebebê şikestinên me di dirêjiya dîrokê de ne tenê îro ne tenê ji bo Kerkûk û Şingalê, Şingal cara yekem û cara duyem û Kerkûk û wek siberoj em nizanin kîjan bajar e û kîjan e. Sebeb ne xurtiya dijmin e, sebeb qelsiya me ye. Eger em xurt bin, eger em yek dest bin, eger em yek al bin, heta niha em li ser alekê nikarin li hev bikin. Em nikarin ji bo vê alê bibêjin ev ala me ye. Partiyek dibê na ev ev ala filan eşîrê ye, ev ala filan partiyê ye, ê din bê filan ê bê filan. Aleke em nikarin ji bo wê li hev bikin. Al, al. Çi ye? Qumaşek e. Sê reng in, em nikarin bên ha ev ala me li pêşiya dinyayê. Em nikarin pêşkevin bi vî awayî. Em yek ji ê din re serê xwe em nikarin deynin. Gava em wisa nikaribin, gava ev fikr û mentiqê me be, em ê nikaribin derbasî dîrokê bibin wek milet, wek dewlet. Gerek e Kurd ji hevdu re deynin. Hêzek ji bo hêzekê piçek ji vê. Ez dizanim rewşa Başûrê Kurdistanê baş dizanim ji roja ji ji ji. Serhildana 1991 heta niha ez dizanim rewşa Başûrê Kurdistanê çawa ye. Ez dizanim du hikûmet bûn, li hev nedikirin, şerê bira kujî çêbû, niha jî amade ne bibin du hikûmet û bi şer bikin. Lê mixabin yanî heta niha aqilmend nînin di van partiyan de yek ji ê dire bê na, bibûre bê erê bê temam tu were fermo ê min ez xwe bidim alî ka em binêrin bê tê çi bikî. Na ew dibê ez dîk ew dibê ez dîk mirîf di meydanê de namînin. Hemû beran in hemû beran in. Evaya êşa kurdayî kevn e, ne a îro ye. Ne a îro ye. Kurd ne îro wisa ne. Kurd ez dibêjim mumkin e di cînatê wan de yanî di muwerîthatê di wan de, di xwîna wan de ev nakokî heye. Ev nelihevkirin heye. Gotina ku kurd nanê garis in ne ji valatiyê hatiye, hev nagirin. Kurd wek kewê ne, dijminê qewmê xwe ne, ne ji valatiyê hatiye. Di kitêbên dîrokî de, di pirtûkên dîrokî de, di pirtûkên dîrokî de me ev tiştana gelekî xwendine. Me di Memûzînê de me xwendiye ku kurd li hev nakin, bi temerud in, bi şîqaq in, ne yekdest in, xwe nadin bin ala serokekî, yek ên qebûl nake. Ev ala me di Memûzînê de xwendiye, va ye. Qur'ana kurdayetî ye, ez tim dibêjim, em mihtacî vê pirtûkê ne. Em mihtacî fikr û bîr û bawerî Ehmedê Xanî ne, ne kesên din, ne serokên din. Vir e. Jêder ev e. Maka kurdayetiyê vir e, ne fikrên kesekî din in. Eger hûn kurdayetiya rast dixwazin, li vê kitêbê vegerin. Ehmedê Xanî behsa nakokiyê Kurda kiriye, behsa nelihevkiran we kiriye berî 300 350 salî. Şerefnamê Bedlîsî di Şerefxaneyê de behs kiriye. Şerefxanê Bedlîsî di Şerefnameyê de behs kiriye, ez êdî şaş dibim ji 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 hêrsan. Şerefxanê Bedlîsî di Şerefnameya xwe de behsa nakokiyên Kurda û nelihevkirina wan kiriye. Ji kevin de wek bi hedîsê li ser zimanê pêxember hatine gotin ku Kurd li hev nakin, Kurd ku eger li hev bikin wê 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 qira dinyayê bînin, ew jî hatiye gotin. Ewa ne vala ye, evaya psîkolojiya Kurda hatiye naskirin di dirêjiya dîrokê de. Di kitêbên Ibn Hewqel û nizam kê û kê û kê kitêbên ev cografîzanên misilmanan ew ê ku diçûn welatan û xelk nas dikin, milet nas dikin behsa Kurda dikin berî hezar salî belkî bêtir gotine eger Kurd Ne ne ev tefrîqe û ne ev nakokiyên di nav wan de bena wê dinya bixisene destê xwe. Ji ber ku jimara wan pir e, ji ber ku gelek in, ji ber ku xurt in, ji ber ku mêr in, ji ber ku şêr in. Mêranî û şêranî tenê fayde nakin. Tu forta bidî xwe û tu zirta bidî xwe û tu bê ez û ez û ez û ez xurt im û ez karim şer bikim, ev fêde nakin. Mejî lazim e. Stratejiyek ji bo me lazim e. Navendên stratejiya ji bo me lazim in. Ne tenê şer, ne tenê tifinga li ser mil. Rast e tifinga li ser mil gelekî girîng e lê ew têrê nake. Ew têrê nake ji bo me. Divê em bifikirin, divê em mejiyê xwe vekin, divê em karibin bi kêmanî li ser nirxên netewî li hev bikin. Eger nirxê me yê netewî, ruhê me yê netewî ne yek be, em ne Kurd in. Rastî em hemû Kurd in. Tu dibêjî ez Kurd im, kurê Mêrdînê dibêje ez Kurd im, kurê Kobanî dibêje ez Kurd im, kurê Efrînê dibêje ez Kurd im, kurê Amedê dibêje ez Kurd im, kurê Mehabadê û Sine û û Hewlêr û Silêmanî û Kelar û Helebçe û Duhok û Şengalê, ê Şengalê belkî hinek nabêjin em Kurd in, ê filan û bêvan hemû dibêjin em Kurd in, lê ruhiyeta me ne yek ruhiyet. Ew giyanewerî, kurdeweriya a resen ne yek e. Partîtî tev lê dibe, eşîrtî tev lê dibe. Mehmûdkî Utmankî bi sedê salan kurd qir kirin di zemanê Osmaniyan de. Dubendî hebû. Li li di bin di bin siya şah şahên Sefewî û Qeceriyan de dubendiya kurdan hebû. Kurdan bi kurdan re şer dikir, bi dewletê re bûn, xayîn derdiketin, li dijî kurdên serhildêr radibûn, di pişta wan de xencer lê dixistin. Ew hebû. Ê baş e ev çima ranaweste? Divê di eza kurdî de, ez vê dibêjim, el ena el kurdîye, el ena el kurdîye eybê wê hene, uzr, qelsiya wê heye, divê lêkolîn li ser çêbibin. Sebeb çi ye gelo? Mesele çi ye ku kurd nikarin li hev bikin heta niha? Meselek heye, bêguman, bêguman ne wa ne vala ye. Dijmin ji xwe bernayê nikare di navbera me keve û me bike dijminê hevdu eger em qabiliyet li ba me tune be. Qabiliyet li ba me heye em bibin dijminê hevdu. Qabiliyet heye di Kurdan de ku bibin dijminê hevdu, nakokiyan çêkin, bibin di enî, yek li vê eniya Osmaniya de be, yek di eniya Sefewiya de be û şerê hevdu bikin. Di Çaldêranê de 1514 berî 503 salan Kurd li vî alî hebûn, Kurd li vî alî hebûn, hevdu qir kirin, hevdu kuştin ji bo xatirê Sefewiyan, ji bo xatirê Osmaniyan. Heye eva. Bi sedê Îdî bûye dem. Îdî wext hatiye. Îdî wext hatiye bi sedê sala tiştê dirêj kiriye ku xilas be. Xweziya me êdî li ber me re nare. Em dêşin. Em dêşin û em tika dikin ji van serkirdeyên Kurdan. Serkirdeyên Kurdan bi taybetî ew ên ku xencera dijmin radikin di pişta birayê xwe de lê dixin. Yanî hûn ji bo kîjan berjewendiyê wisa dikin? Çi berjewendî ye? Pere ne? Desthilatdarî ye. Fermo desthilatdariyê bi rêyên demokratîk bi dest bixin. Ew kesê ku hûn dibên diktator e wî bixin. Bi rêyên demokratîk rabin hilbijartinan çêkin. Pêşiyê bêre bibin yek ji bo berjewendiya mezin Ji bo Kurdistanê, ji bo xatirê şehîdan, ji bo xatirê wê xwîna ku bi hezarê bi sedê sala ye hûn dirjînin, bibin yek, paşê ew kesê hûn jê nefret dikin bidin erdê, wî bidin alî. Berê jî min gotî carekê, De Gaulle Ferensa rizgar kir, Frensî hatin li dijî wî rabûn, ew ji desthilatdariyê xistin, ew ji. Dana alî û seroktiya Frensayê rakirin. Wî serokî re nayê wî bidin erdê bi riyê demokratîk, ne bi riyê ku hûn bibin hevalê dijminan û di piştê de lêxînin. Ez nizanim çi bibêjim. Yanî gotin têrê nakin bi rastî, gotin têra êşê nakin û heger ku min rû stendiba belkî min min xerabtir jî bigotana, tiştê xerabtir jî bigotana. Yanî dilê me tijî ye, dilê me het Yanî cî tê de nemaye, cî ji tiştekî re tê de nemaye. Em ê her bibêjin. Em ê her bibêjin Ehmedê Xanî go, ê din go, ê din go, ê din go. Piçekî serkirde li mejî û aqil û rewşenbîrê xwe jî gudarî bikin. Bi wan re rûnin, li wan gudarî bikin, fikrê wan binêrin, hûn çi dixwazin, çi dibêjin. Ez dixwazim vê nuqteyê jî bibêjim, li berî ji bîr bikim, min dixwest ez wê bibêjim. Yanî mumkin e ku Kurd niha li hev bana jî, yek dest bana jî şikestin bixwarana. Vê ji bîr nekin. Mumkin e Kurd niha yek dest bana û şikestin bixwarana. Lê bi kêmanî wê êş ne ew êş ba ku Kurd niha ne yek in, nakokî heye û xayîntî heye û filan û bêvan heye. Eger Kurd yek bana ji ber ku lîstikeke mezin heye, Amerîka heye û Îran û Tirkiya û û Rûs û filan û bêvan mesela me zehmet e yanî dewletên herêmê xwe li ber Plan û komployên Amerîka û Rûsya nagirin. Îca em miletê Kurd, em miletê bindest, em miletê nû dixwazin rabin ser xwe, em miletê nû ji pêçekê derketin, em miletê nû radibin dimeşin, kosteka me nû hatiye qetandin, em ê xwe li ber planên van dewletên mezin bigirin. Em nikarin. Zehmet e ji bo me. Lê tevî wî hawayî, tevî wê rewşê, Bila em xwe li ber planê wan negrin, lê bila em di dîrokê de bi rûyekî spî xuya bibin. Bila xelk bibêjin, bila neviyên me bibêjin, nevîçirk tên me, ev ê ku wê bên piştî sedê salan bên bibêjin wella bav û kalên me di demekê de li hev kirin, lê ji wan re li hev nehat, têk çûn. Hêza wan nebû, lê li hev kiribûn, yek dest bûn. Bila em bi xewna me ye, xewna me ye Di qonaxek ji qonaxên dîrokê de Kurd hemû bibin yek. Bibin yek. Yek fikir, yek al, yek armanc, yek slogan, yek gotin. Nabe. Dijmin bi kêfa xwe di nav me de dilîze. Ji ber ku dijmin ji me bêtir em nas kirine. Dijminê me, dijminê Kurdan, dijminê Kurdan ji Kurdan bêtir Kurd nas kirine. Ji bo wê jî bawer bikin, bawer bikin zanyarên wan hene, tên psîkolojiya Kurdan, nefsiyeta Kurdan vedikolin, lê dinêrin û zanin çi dikin ji serê me. Lê em xwe nas nakin. Ne Suqrat bû bawerim digot xwe nas ke yanî zanebûn, felsefe hemû xwenaskirin e. Tu xwe nas nekî hîç, tu nikarî tiştekî bikî. Divê em xwe nas bikin. Divê em lêkolînan di ez, eza kurdî de, di kesayetiya kurdî de çê bikin, li dar bixin. Wek min got navendê stratejîk hebin, em fam bikin. Çi mesele ev, çi laneta dîrokê li me daye? Em ketine ber kîjan nifrîna pêximberan û xwedayan û wisa li me tê? Helbet, helbet tiştek heye, ev tiştê han ne tenê xayintiya vî ye û ne xayintiya vî ye û filan û bêvan, ne tenê ew e. Divê, divê em bidin dû, em bidin dû em xwe nas bikin. Eger me xwe nas kir em ê karibin, em ê karibin derbasî dîrokê bibin bi wî rûyê spî ku min behs kirî. Em ê karibin wekû miletên din li ser rêgê xwe bisekinin û em ê karibin armancên ku bav û kalên me ji bo wê şehîd ketin, ji bo wê mirin, bi hesreta wê mirin pêk bînin. Hevalno, guhdarên hêja, temaşegirên, temaşevanên delal. Kerkûk ne dawiya maratonê ye. Kurd di maratoneke dûr û dirêj de ne. Mumkin e bi dehê salan yan sedsalekî, mumkin e dehê salan yan sedsalekî dirêj bike. Divê em îro şikestî nebin, divê em îro xwe nedin erdê û em ji desthilanî nekevin, em pûç nebin, em şel û şeht nebin, em nebêjin em çûn, em têk çûn, em mirin û em bi xwe bikevin. Na! Em ne bi xwe dikevin, em ne bi serkirdeyên xwe dikevin. Xayîn wek min gotî ê xayîntî kiribe ê çi kiribe ew ji rojê re bihêlin, ji mehkema re bihêlin, ji pêşerojê re bihêlin. Ew ne karê min û te ye em bibêjin. Em şev û roj li ser Facebooka êdî bi hev kevin û şerê hev bikin. Vê ji vê bigerin heyran qurban. Ji vê bigerin. Ew ne karê me ye bi rastî. Karê mehkema ye, karê yek dixwaze dilê xwe rehet bike ji xwe re here li mal, li ba hevalê xwe, dostê xwe dilê xwe rehet bike, têra xwe xebera jî bibêje, ne xem e. Ji vî re dibêjî, ji wî re dibêjî tu bi kêfa xwe yî. Lê a muhim moralê me neşkên, manewiyatê me neyên erdê, ji bo ku em karibin ji vê qonaxa reş, ji vê nefeqa reş, ji vê tunela reş bi rehetî derkevin, derkevin wê rêya li pêşiya me, rêya ronî, rêya ku wê berê me bide azadiyê, îroj yan sibe, îsal yan saleke din, kengî be Kurd ê bigihên armanca xwe, ê bigihên doza xwe û ê dewleta Kurdistanê a serbixwe û yekhev ava bikin. Eger piştî sedsalê din be, wê were dîtin ew Kurd. Hûn gelek gelek bi hêvî bin û qet hêviyê xwe neşikînin, qet jî xwe nedin erdê û guh li nakokiyên ku tu encamê nadin nekin. Gelek spas ji bo guhdarîkirina we. Ev bû gotina min, biborin min dixwest ez tişkekî nebêjim lê min nema bi xwe karibû ez jî dêşim wek ku hûn dêşin. Şeva we bimîne xweş, gelek spas ji bo guhdarîkirina we hemûyan.